Gelek xêr hatin, serçava hatin, sopasiya we dikîn ku hîn hatine vêrê û hewa em ser bilind kirîn bi hatina xwe ku hîn hatine vêrê hîn gelek xêr hatin serçava. Nisbel min ez Seîd im, kurê Mistefayê Binavî me. Em ji dayikbûyê gundê Binaviyê ne. Wekî tu pisyara jiyara biçûkatiyê û zarokîniyê û wî wextî bikey, tu wî wextî de hal ne ev e bû. Hal feqîrî bû. Yanî bê meîşetî bû. Jiyareke geleka bi zehmet bû. Tu wî wextî de. Wextê me bîrê min. Yanî jiyar geleka bi zehmet bû. Em biçûk bûn lepê dey baba da dey baba jî gelek û gelek zehmet bir heta ku em çiyan me pirêve ber me xwe dan kin. Pirîsî û feqîrî û pêxasî. Em yê mayne li gundê Binoviyê heta ku ez dijim 83 ne 63 heta 63 em li gundî bûn. Wextê wextekî wel Binoviyê hat nisbet qespa teyara û şoreş şoreş bû sewre bû. Gund hate berdanê. Gund hate berdanê kamil zivistanê hemî. Yani bo yekem car sala 63 gund hate berdan sotin. Ne berî ez bêjim 62 bû bû 63. 62 bû 63 gund hate berdanê. Hindî teyarê qesif li gundî dikir. Çi rûş nebûn carekê du cara hat nehatiba qesif li gundî kiriba. Gund hate berdanê hatin menteqê belav bûn hind çûne Herûrê û hind çûne Çelkê û hind hatine Xişxaşa û hind hatine Bazê. Hay heta ku vê govê jî hêşta hindekên me yê mayne li wan ciha ne evinî bûyne. Li wî wextî em mayne li gundî. Kewdanê mala me yê tu wesa nebûn heta ku biçine evê dê yanî biçine gundê xelkî jiyana xwe bi rê ve bin. Em mayne li gundî heta biharê. Heta biharê biharê em hatine dergela Mîsabekê. Me hindek kewal hebû babê min em biçûk bûn. Babê min hinde pez û heywan hebû. Çi tişt nema bi denê îno newê dirê wekî ber biharekê wekî ew yekê em hatine wê rê. Hingê Mîsabekê wan gote babê min neçe hema li vê rê be. Gund gundê me yê berdo ye xanît mişe ne û û milkê mişe ye û tu bi xwe şîn key û tu çi dikey dê sebrê me jî hêt em jî dikêmî li gundî pa gundê wan hîngê hemî çûbûne xwarê hemî du sê malek mabûn. Em mayne li wêrê. Bobê min mal wêrê teqrîben baş bîra min a hêt sê sala Sê sal û sê sal û tişteko em mayne li wêrê. Piştî hingê em hatine Mîska. Em hatine Mîska. Em mayne li wê dirê heta ku sala heftê. Em mayne li Mîska. Sala heftê beyana wextê beyana 11 Adarê day. Bobê me ew hatin hatine Oşewa. Hatine Oşewa hinde erd wergirt û hîn mal me înane Oşewa. Bar bike hîngê yê li bîrêt min pêşmerge Hecî Mecîd bi Xwedê jê razî bavê Seferî. Tahir bû, pismamê wî bû. Êkî digotê Tewfîq, Tewfîq ew jî pêşmerge bû Tewfîqê Hesenî. Û gelek Tewfîq bû, Seîd bû, Mihemed bû, gelek bû. Muhîm ez neşim navê temiya bêjim. Gelek pêşmerge hîn gel li wextê şoreşa Îlûnê pêşmerge bûn li binavî. Gelek pêşmerge bûn. Potkowdonê tevî dî wekî dî jî pêşmergatiya wan bihara pitir gel ewê dî bûn bihara pitir gel Mihemed Elî bûn hingê Mihemed Elî mesûley bû tu wî wextî wextê bîrêt min gel wî bûn hinde gel wî bûn hinde gel hindekê dî bûn muhîm pêşmerge gelek gundê binaviyê bûn. Heku hingê hatin da bere xwe devê co hingê ponê ev hizb hizbonê nebû hema hingê ya ji xelkî ve hema hemî êke hema kurdîniye û ders û ka sor bayê bike xwe li min hecî me jî te ku evî ders û ke sor girê danî wî hecî evdî wî cemaetê hat bice ne êk jî du herekî du rext Piştê û herêkî mesela wala hindeko sê rext, hindeko yê sermilî jî bêje hîngê hebûn yê sermilî vî rexî piştê de çûne xwarê. Bes hîngê jî ema sîlehê hîngê îngilîziyê kurt bûn, new'ek hebû digotê bolindî, ewan jî her fîşekê îngilîziya dixwarin. Simînov bûn, hîngê hêşta birnû nehatibûn. Hingê hêşta birino nehatibûn. Ev e bû sîlehê wan ê hingê jî. Xwedê medrese bîra min tê wextê ewil ewil nebû. Hişta em neçûne medresê cemaetên me birayên me ew çûne bê duhê medresê. Çûne bê duhê. Wê befrê, wê heriyê, wê boronê çûne bê duhê medresê. Piştî hingê dawa hate kirin elasas medresek li gundî bihête vekirin, miracaet hat nekirinê. Hişto çi medrese ne ava kiribûn. Mala Eliyê Huseynî xaniyê xwe kire medrese, mezelkek du kirine medrese. Cemaet pota em çûnê dirê me tu wî xanî be me me xwendina xwe dikir. Melimê timêtîngê Êk du ereb bûn. Êkî digotê Îbrahîm, êkî digotê Mihemed. Ez dibêjim Mîsilî bûn ya ji min ve Mîsilî bûn. Û Elî Ubeydullah yê may. Ev e melimê me bûn. Hingê nizaştî vê govê nebû, vê govê vê govê telebe ji mam hostayê çezîre bû, mam hostayê naket. Hingê wesa nebû. Hingê rêzgirtineka ya ya cidî hebû bû mamosta. Hekû got ev e mamosta hat hem tirs yani hem mirov telebe jê tirsa û hem jî rêzgirtin. Mesela neştî nikebû. Bar bike bîra min têt êkê ereb Digotê Îbrahîm bejinkoviya kurd bû, ne gelekê bilind bû. Talebekê me yê yê mezin bû, yê sefa niza çarê bû, pêncê bû. Niza çi xeletî kir, bar bike çû da zalam jî bû ew talebe ha. Xwedê ew mamosta çû do şeqekî lê de negeheştê xwe hilavêt heta ku şeqekî lê dayî. Heker vê govê bo ev do xwe mamostayê det û bo talebeyê deyî neke şeqo xwe lê do. Xwedê du cora hindî melimî ehtimalê yê bilind bû. Melim hemo çi nebû yê hîrkûy bû yekê hîrkûy bû. Erê wele vêca piştî hingê biçûka gotê filan kes te bû çî hêla gomonê melimê min hema çil min diket. Bo bi min ew du bira bûn. Mistefa bû Abdullah. Em biçik bûn. Xwedê bobê min comêrî texsîr nedikiribû me. Nebû me jî. Yanî bû gundî am li dîv şiyonê. Gelekê comêr bû yê feqîr bû. Ne ku ew bû meselen bobê min ez medhetî dikem. Bes vê govê jî li nav gundî meselen bobê min mirovekê bê elem bû. Wekî dî jî halê feqîriyê bû Seydo dî şiyanê hîngê xudankirin û jiyara me xwedê dî şiyanê wî wî wextî texsîr nedikir. Hîngê wextê em li gundî Mihemed bû, Ehmed bû, ez bûm û Miryem. Salih jî rehme ne Îbrahîm jî me hebû. Salih jî rehmetî teqrîben wê salê ew ew ji Xwedê do berî em ji gundî bihên. Em ev hebûn. Bîra min tê şehîdê di binaviyê yekî digote Ehmed Mîqdad, Mihemed Mîqdad, Mihemed. Ew li serê Amêdiyê, li serê Şêlaz, li serê Amêdiyê, li Çarçelî li erdekî ji wan dira li Çiyayê Metîna. Ew şehîd bû û Tewfîqek hebû ew tewfîq min bû te sohbeta wî kir Tewfîqê Hesenî ew jî pêşmerge bû ew jî şehîd bû. Li bîrêt min ev e wekî dî jî êkî digotê Mehmîd mamê vî têlî bi navî bû. Ew jî li Kanî Masê şehîd bû. Bawer bike hîngê min gel Seydo gelek gundot kir. Xwedê şehîd hebûn li menteqê hebûn. Hema yêt şoreşa yêt şoreşa Îlûnê tu wî wextî de teyare gelek û gelek li menteqa berwar ya ya ewê dî bû ya micid bû. Xwedê nizanim li hinda erda Enda erdo tote gotin. Neştî vê govê bû. Meselen ez û te tiştekî bijim. Meselen vê govê heta ku keçê û kurî bi kur nebêjî te here bû min filan keçê bixwaze tu neşê biçî bû kurê xwe bixwazî. An heta bi dilê keçê nebî tu neşê keçê bide eşî. Vê govê ya wasa. Hîngê hîngê Wasa nebû, hîngê bab bû. Do çît keço êkî xwazît. Dilê heke babê do bû dirist bû, heke nedo bû bi dilê keçê hebû am dilê keçê nebû ew mişkîla keçê bû. Gel babê digot e xilas. Hîngê wasa bû. Bawer bike êkê me êkê me Çû jinkek xwest bû kurê xwe. Heta ku bi xwe înoyê dixanî be bîkînî înoya dixanî be ji niko zavayê dît. Ayîngê jî wesa bû. Bes bo kurî jî qinaet bobê hebû. Mesela kurî jî dizanî mesela bob naçî çi êko xirab bû bixwazît an êko nebaş bû bînît hîngê jî mesela ev bawerî ev sîqete êko de hebû. Bawer bike pêşwaziyeke geleka germ xelkî lê kir ştî wextê wextê vê govê ku Nevrûzê evon telqê te wê dî tovên yêt norî erê bawer bike ho wesal menteqê bû dengê sîleh yê telqa. Yazdehê Adarê wextê beyan day. Yanî guhê hemiyayê lê bû wextê beyan xwandî û vêje te bexda bê vêje li hemî gunda. Ne ku li hema li gundekî an ewî yekî. Hema li hemî gunda. Yanî keyfeka wesa bû alemê çêbû. Hindî manê alema heq bû bira alem hîngê ya di rezaletê de bû. Rojane teyare hatin û rojane wekî te gotî top hatin û ew ê dît û ew ficayî ew beyan çêbû erê bi Xwedê çawa aha Nevrûzê. Çawa Nevruzê hekû şevê bajêrê rond dikin şey. Aha wesa hemî gundan telqet havêt. Hind keyfa alemê hat. Alemê radyo hebûn. Mesela bes bo neştî vê govê mesela Bar bike gundî ehtimale konê malekê du mala hebû nebû ema wisa. Bar bike aha li nav bina pa îca xwe me ez bêjim bes Hecî Selmanî wan li bîrêt min bes wan radiyek hebû ew radiyê tinde bûn evê mezin potiriyê wan jî ho tinde bûn. Vê govê jî hind erdo dertixin wan radyo. Ah. Bes wan li ew radyo li nav malê me hebû. Li ca piştî hingê pa piştî bûye hereke û hatin û çûn derketî çûna Îranê û hatina çûna Sûriyê û nê xelkî hingê miamlet kir. Ev ê pare hey. Hinde radyo tînan yê tindke û hinde jî yê master bû ema ev e radyoyê wan bû. Xwedê Margirêt min dîtibû. Morgirêt min dîtibû du sê coreka min o dîtiye hatiye gundî. Destekê xwe kot girê dersûkek ser pirçê xwe girê da û xedara wê ya vê bû wesaya peyt bû ya hespekê spî hebû. Bîra min têt min morgirêt dîtibû. Bes evê dî wekî Emer de bo be evê dî ew min nedîtine. Min navê wan gulê bibû bes min nedîtibû. Digot yê teyno êkê digot ev Emer de bo be êkê digot niza çi tişt û ew hebûn navê wan hebûn. Wextê beyana yazdehê Adarê de em mîsko bûyn. Em mîsko bûyn. Tu wan çend salet yazdehê Adarê de mifazata min gote te em hatîn me mala xwe îna em hatine Aşewa. Û em mayîne li Aşewa heta vê govê jî hişta birayekî min e li Aşewa. Em bi po ez jî li Aşewa me heta ku teqrîben sala 81ê 81ê ew em derketîn ema piştî hingê ez nezivirîm me Aşewa. Bar bike me jiyana jiyana me ya hingê jî felahet bû. Me bîstan kirin, bacan kirin, xoxt kirin, sêft kirin. Hema her aşewa jî şûlê me felahet bû. Heta ku 74ê. 74ê ez çûm bûme pêşmerge. Em biçûk jî bûn. Yanî em çûn hingê mala Salihê me katibê Eshedî bû li Matarê. Hecî Ebdirizaq bi navî siriyek bû çêkir got bez dê çe rexê sora. Cemaetek nêzîkî sed û tiştek zalama bi xwe nivêsîn û elesas da çine Pêşmergotî. Ez çûm ez qebîl nekirim. Gote min tiyê biçûkî şûla te eve ye û here tu ew dî. Hindî ez hatimê ez qebîl nekirim. Ez jî hatim eve. Mala Salihî bêje Mala Salihî em def min got ez hedî got evî firêkeyî be eve bila biçîte mal. Eve şûla vî pêşmergotî nîne. Xwedê ez jî hat me ve ez aciz bûm û ez qebîl nekirim û ez aciz bûm û roja paştir ez rabûm xwe min negote bavê xwe jî. Hecî Ebdirizaq ew her wekî evrûke biçin rê bikevin ji metarê. Roja paştir ez dîv re çûm. Ez dîv re çûm û hingê seyare jî nebûn. Piya bû. Wala lendovirek niza ya kê bû ez hatime ser şarî lendovirek ez birim heta ku Amêdiyê ji wêrê ve seyare nebûn. Ez çûme Amêdiyê çîroka dirêj e mîm du heval wêrê bûn dê çiken got tala em diçin gel cemaeta Hecî Ebdurezaqî min jî gotê pala em jî dê bêje em dîv ra çûn heta em çûne qesrê. Em li wê rê em vêk ragihaştin Hecî Ebdurezaqî û ez dîtim. Gotin min tu hatiye çi? Min jî got ez hatîm me pêşmerge min li metalê negote te. Got Xwedê tiyê dike eram te li vê rê bizivirîn me be. Bes bo tiyê hatî dê hema bil gel me be. Mihim em wê ne li wê rê bûyne pêşmerge tivengeyî de min bawer bike tivengê e neçim sernişî û serefraz birnû bû e neçim sernişî û serefraz milê xwe vekem qunta xwe wê ji erdî digirt. Min hemû wexta berwar tavête milê xwe. Mîm em wêne li gel heta ku em şwêrê neqil kirîn wekî min got te em birîne nik kevke hema axa ji pêla li tirê rexê rojhelatî bêne zînetîrê. Em wêne li wêrê 74 ê bû 75. Ya teqrîben em wêne li wêrê heta ku nekse çêbû. Mune hîngê xelkî xelkî ji dil bû miletî dikir, ji dil bû kurdî nîkir, feqîrî pêşmergê ji dil dikir. Wextê pêşmergî nekse çêbûy em zînetî rê bûn. Em zînetî rê bûn. Bêje berî hîngê Di roja xelkê têt û çît û jûr de çît û jêlel têt û baba ev evê xelkî çe ye xelkê telqa tavêt li xwarê evê nav hikmetê em ê li hindav hikmetê. Cab zîka bû me nehat. Heta ku cab hatî got yala werin yê divêt bila bihêt yê divê jî bila biçêt xwe teslîm ket. Û em ê li menteqa sora em serketîn Miqerrê me yê Xelfî li gundek hebû digotê Xetê yê Nikbolîsanê. Li wê rê em ser ketîne çiyay wê re popêne dê piyahîne menteqa gel ew ê dê Gilaley û Hacî Emran û wan dira. Çûman em hatîn bar bike li erdekî teqrîben kemîne li ber me dana sora. Em şeş hefteyî bûn. Bi cima xwe kiribû cimaet cimaet elesos me got heke tiştek hebîtin do Xwedê kê cimaetekê kemîne li ber me dana. Hindekê her hevalên me dîv me re hatin em dîtîn. Hema wekî ew ê diyê wekî li dûr zivrînê li dûr zivrîn. Hema dûr pêç kirin heke do wê rojê do bû me mişkîlekê çêken. Ew totin do çin xwe teslîm ken. Û em çûn do çine silar. Wala mühim em çûn çi çênebû. Wekî dî hema çê te dît bû yê aciz bû. Yê xemgîn bû mesela ev teshiye hemî hate dan, ev şehîde hemî hate dan. Hemî çû belaş û elaş mesela xelk gelekî pê nexweş bû. Em çûn çûne qesrê ewê dî çûne çûman şwîrê çûne ewê dî ez Hacı Emran hêr vetirê erdekehît bîne ozodiyên ozodiyan zo çenovê wê gunde. Li wêrê me sîlehê xwe teslîm kir û Em çûne Îranê. Teqrîben sê heyv û tiştek em mayne li Îranê. Paşî Saddamî efwayî da. Pa em zegurt bûn hîngê me em biçûk jî bûn. Saddamî efwayî da em hatîn hatîn me xwe teslîm kir ev. Xwedê alema pê xweş nebû manê min got heta alem ya pê xweş nebû alem geleka êciz bû bes manê alemê çi pê çênebû hema hîngê jî hema her alemê çi pê çênebû hema alemê hin dîtiyê viyay qesta Îranê kir û yê nediya jî hat xwe teslîmî hikûmetê kir û hema ji qehrê xwe de Bayeke manê em hatîne Dihukê mal aşewa bû em careke dî me qesta aşewa kir û me dest Şûlê xwe yê felahetê kir û em mayne li wê dirê heta ku heta bûye sala 81ê bûye destpêka şerê Îranê û Iraqê ez bêm 81ê nisala heyva çend bû navên me hatin bo eskeriyê em çûne eskeriyê jî me teqrîben sê heyv û 20 roj me eskerî jî kirin. Piştî hingê ez hatim çûma Silal. Xwedê exbat miş hebûn, da bi te bêjim, exbar hingê jî hebûn. Hingê jî manê elasas qiyadeka muweqet çêkir. Man bîra te. Qiyada muweqet çêkir. Piştî hingê behsê nenemanê hemû hingê wextê wextê neksê jî manê hingê hingê jî Sohbeta Mam Celalî hebû wextê jê cuda bûyo wextê evê dî bûyo. Erê hingê jî sohbet hebû. Min nedîtibû. Nimûne hingê em hêşta li nav hikûmetê bûn. Wextê hingê şerê evê diyê jî çêbû yê Hekarî. Em hingê jî hêşta li nav hikûmetê bûn em nehatibûne Silal. Bes birayê min rehmetî ew li Silal bûn hingê. Di wextî de yê li gel partî bû. Ewil wextê çûn partî bû. Ew ez bêm 79ê bû. Xwe jê cida kir. Wextê mehtemera mehtemerek dan û wî mehtemerî jê cida bû. Bûne partî gel. Gel Samiya Şingarî ew çûne Sûriyê. Û dest hafîta wela wextê li nav partî jî yanî pêşmergekê kadirekê zîrek bû. Û ne ku ew e birayê min e milet hemî dizanî dikanê yê çawa bû. Vê govê jî bawer bike miletê berwerdiya gelek pitir ji me xemgîn in, xemgînê wî ne yê zîrekiya wî û têgihiştina wî û evê diya wî. Carekê hat hata menteqê ez jî hînkê çûm Masalal. Wala cobek bû min hat got were ya hatiye li filana edî em çûn çûne dev ez û êkê dî herdu. Em çûn newêrê. Dê çiken hîn hande çi dê çiken got xwedê pahma em ji kê tatîn dê. Me de sohbet kirin du meyke min gotê bira huso çi ji evê dî Tu neşî wisa tu du nefer bûn ew û êk duwekî dî bûn. Min gote min de çi ken dît erdekî rahêne kuştinê ma hema ne got çi nîne. Fetlekê ma niza xwe teslîm kir. Xwe teslîmî lijna Amêdiyê kir. Fetlekê ma paşî bes bi her xebata xwe dikir ha. Mesela kodrê xwe hemî hişyar kirin û rêkxistinê xwe hemî hişyar kirin û ev ez li vêrê û wisa. Paşî bala xwe jê venekir. Mane bi dîv ve miraqibet lê kir û mane bi dîv ve hêr ve hû ve. Welhasil cayeko dî revî çû ve Sûriyê. Çû ve Sûriyê neqla dî neqleko dî zivrî Dibêjim êkî êkî heyvê bû an dûyî heyvê heft bû. 82 zivrî ew bû hat bêxebarê li wêrê şehîd bû.